Di çarçoveya gefên xwe de ji bo encamdana operasyona leşkerî li Rojavayê Kurdistanê bo cara yekem Serokê Tirkiye dibêje operasyon gelek nêzik bûye û eger heye îro yan jî sibe were encamdan. Ajansa Anadoluya Tirkiye li ser zarê Recep Tayyip Erdogan Serokê Tirkiye îro roja şemiyê nêzîkbûna operasyona leşkerî li Rojhilatê Firatê Rojavayê Kurdistanê ragihand û gotgû operasyon pir nêzik bûye û ew dikare bêje eger heye îro yan jî sibe ew prosa were encamdan. Li gorî Anadol Erdogan pirsek arastayî hevpeymanên xwe kiriye. Dibêje pirsa me ji hevpeymanên me re pir zelal e. Dibêj me re bidin xuyanî gelorê xistina PKK YPG ku hûn dixwazin dibin sernavê Qesedê de wan veşêrin çavê xwe li ber wan bigirin. Bêjin ku rêxistineke terorî yan jîna. Erdogan her wiha serbar kir gotku me hemî hişyariyên xwe derbarî Rojhilatê Firatê ji hevpeymanên xwe re gotine arastayî wan kirine. Mesebir pir kişandiye tanha lê di nêrîna me de dewriyên hevbeş yên bejayî û asmanî bi tenê gotineke û tu encamên wê tune ye. Her di vê derbarê de Wezîrê Berevaniya Tirkiye Xelûsî Akar jî dê peywendiyeke telîfonî de bi Mark Esper Wezîrê Berevaniyê Amerîkî re got karê devera aram li Rojhilatê Firatê bi ser neket hate rawestandin. Jarîxwe Wîlayetên Yekgirtî Amerîka jî ragihand eger Tirkiye operasyona xwe dest pê bike ew ê xwe ji Rojavayê Kurdistanê vekişîne da ku tur û birûbûn navbera artêşa Tirkiye û hêzên Amerîkî de durust nebin. Roja înê çarê cutmeha 2019 jî sîyem dewriya Tirkî-Amerîkîya hevbeş hevdemî piştevaniyeke asmanî diriya balafirên bê balafirvan ve li devera aram hatibû encamdan. Alî Omer